Asayişa PYD li bajarokê Rimelan ser bi malên bajêr de geriyan û navên ciwanên bajêr tomar kirin da ku ji bo leşkeriya neçarî xwe amade bikin. Komîteke ser bi asayişa Partiya PYD ve li bajarê Rimelan yê Rojavayê Kurdistanê mal bi mal ser welatiyên bajêr de geriyan û navên ciwanan ji bo amadekirina wan ji leşkeriya neçarî re tomar kirin. Li gorî nûçeyekê malperayê Kîtî Mîdya ku îro komîteka asayişa PYD li bajarokê Rimelan bi ser malên bajar de geriyan û navên ciwanên ku temenên wan di navbera 18 û heta 3 salî de tenêyî ku nasnameya wan yên parêzgeha Hesekê ne tomar kirine da ku lîsteyên xwe ji bo leşkeriya neçarî amade bikin. Wê malperê her wiha eşkere kir ku wê komîta asayişa PYD ji welatiyan re gotiye ku ew navên ciwanan tomar dikin da ku kar ji wan re bibînin ji ber ku rewşa aborî ya wan gelekî nexweş e. Tê zanîn ku ji beriya 3 rojan ve û heta niha hêzên asayişa PYD bi ser malên bajarê Amûdê û gundên derdora wê ve geriyan û navên xort û kiçên bajêr yên ku temenên wan di navbera 18 û 3 salî de ne ji bo leşkeriya neçarî tomar dikirin û lîsteyên xwe ji bo cîbicîkirina vê biryarê amade dikirin. Hêjayê gotinê ye ku ev demeke rêveberiya xweseriya demokratîk ya ku PYD û hinek hevalbendên wê li Rojavayê Kurdistanê ragihandibûn ya saya leşkeriya neçarî ragihandiye û beriya çend rojan jî asayişa PYD biryarek derxist û tê de derketina ciwanên Rojavayê Kurdistanê qedexe kiribû. Ev biryarên PYD û hêzên wê yên leşkerî bûye cihê dilgiraniya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku encûmen dibêje biryarên PYD û kantona Cizîrê dibin sedema valakirina Rojavayê Kurdistanê.